baş. Em wana ku me berî ana birbû berxwedanên gelan yê ku li dijî Împeratoriya Romayê rû dabûn. Berxwedana koleyan me bir ya ku di kesayeta Spartakos de me dît çawa berxwedan kiribû û çima berxwedan kir. Berxwedana doyem berxwedana olî bû ya ku di kesayeta Hezretî Îsa de me dît. Ew jî çawa û çima û belavî ku derê bû me dît. Berxwedana sisiya ya ku rabû bû berxwedana jinan bû. Îro em ê bibin berxwedana sisiya, berxwedana di kesayeta Zenûbya de didê xuyakirin. Em ê nas bikin Zenûbya kî ye, ji kengî ji dayik bûye, mirina wê kengî ye û çi berferehî kiriye, çima li dijî Romayê rabûye. Niha di beşê Zenûbya di navê xwe yê sereke de navê wê yê esasî navê wê Zeyneb bû. Me got dayikbûna wê di 2040 de bû. Du kurê Zenûbya hene Wehîbellah û Heyranê Duyem. Dibêje ji xwe Zenûbya qerelîçeya Palmêrayê ye. Palmêra îro bi navê Tedmur tê nasîn. Di dema rêveberiya yan jî serokatiya hevjînê xwe Uzeyna de weke birêveberekî alîkariya Uzeyna dikir. Dibêje Zenûbya gelekî bi zîrekbûn û zanebûna xwe dihate nasîn. Piştî ku Uzeyna dimrê ji ber ku qeraliyeta derbasî kurê wê dibê qeraliyeta Palmêrayê ji ber ku kurê wê piçûçik bû temenî wî na Zenûbya bi navê kurê xwe Wehîbellah qeraliyeta Tedmurê yan jî ya Palmêrayê dikê. Zenûbya jî ne hoqasî mezin bû temenê wê yanî dibêjin di 14 saliya xwe de bû qerala Tedmurê. Yanî heqasî temen piçûçik bû. Kesê li me temaşe dike ana ew jî 14 salî ne û ne biçûçik in yanî. Hûn jî baş mezin in dibêjin Zenûbya. Zenûbya dest bi berferehkirina xaka xwe kir ji li Sûriyeyê û Misir û tevahiya Asya Navîn jî dixê bin destê xwe de. Niha em çima em dibêjin li Sûriyeyê û Misir û paşî wî em bêjin Asya Navîn. Misir li cuda ye ji Asya Navîn ji ber ku Misir di parzemîneke dî de ye ne di parzemîna Asya de ye di parzemîna Efrîqyayê de ye. Asya Navîn kîjan dewlet in? Asya Navîn di nava xwe de Sûrî dihewênê, Filistîn dihewênê, Urdun dihewênê, Emman, Kuweyt, Îmarat, Siûdiyê. Ev welat welatê Asya Navîn in yê ku Zenûbya heta ew xak jî berfereh kiribû xaka xwe. Me got ev berferehkirina wê metirsiyek ji bo Împeratoriya Romayê çêdikir. Ketin di metirsiyê de tirsan ku welatê wê na ji xwe ev welat hemû jî yê Romayê ne yê Rojhilatî Derya Spî ne. Gava me ji wer got me got Romayê Rojhilatî Derya Spî jî xistibû bin destê xwe de. Zenûbya piştî hevjînê xwe Uzeyna re bi bi navê Romayê rêvebertiya van bajara dikir bes piştî ku xaka xwe hê berferehtir kir ji Palmêrayê derket û belavê van ciha bû bû mitirsî ji bo wêna. Ji bo vê yekê Di destpêkê de lihevhatinek pê re çêkirin, pê re rûniştin gotinê de dîsa jî lazim e tu bi navê Romayê tê tu hewldanên cudahiyê nekî û bi navê Romayê serweriya xwe bikî. Zenûbiya di destpêkê de ev biryara wan dipejirênî û bi navê Romayê berdewam dikê, dibêjê derbasî bazirganiyê jî dibê. Û piştî demekê jî pereyan çep dike li ser navê li ser van pereya li aliyekî sûretê kurê xwe Wehîbe Lat dideynê serê û li ser aliyên din jî sûretê împeratorê Romayê dideynê serê yanî girêdana wê bi Romayê re ye împeratorê Romayê Aurelian. Sûretê wî na dideynê ser pereyên ku çep dike ji bo bazirganiya xwe lê dibêje piştî ku bihêztir dibe careke dîtirê Zenûbya hewldanî cudahiyê dike. Çi dike di vir de? Sûretê Aurelian li ser perê xwe radike. Ev yek ji bo Aurelian dibêje dilnexweşiyek li cemê çêdike ji bo vê yekê dibêje Carekî dîtirê êrîşî Zenûbiya dike. Me got Aurelian nexwe amadekariya artêşekê ji bo. Bi ser Zenûbyayê de bike bişênê dike di 271 de vê amadekariyê pêk tênê. Artêşa Aurelian di 272 an de bi kar tê bi artêşeke mezin bi ser Palmêrayê de tê. Palmêra dorpêç dike demeke dirêj şerekî giran bi Zenûbya re dike çend carî hewldanê ku xwe radestkirina Zenûbya bibe. Lê Zenûbya xwe radest nake. Piştî ku dorpêçkirina Palmêrayê demeke dirêj dimînê, kêmbûna av û xwarinê dihêle ku ev tişt li cem artêşa Zenûbyayê jî pirsgirêkeke mezin çêdike. Ji bo vê yekê dibêje Aurelian artêşa xwe hê xurttir dike û bi mencenîqan û bi agir Der êrîşî Tedmurê dike yan jî Palmêrayê. Zenûbya dîl digirê di dawî de. Piştî wê dîl digirê gotinekê şêr dibêje. Dibêje Zenûbya ji xwe ev tişt ev gotin tu pirtûkê de nîna. Dibêje Zenûbya çima hoqasî me digote te xweradest bike te xwaradestî me nedikir heta oqasî xûn rijiha û talî jî Tedmur hata xerakirin. Zenûbya jî wilo lê divegerênê dibêje. Romaya ya ku ana bi ser ketî û Tedmur yan jî Palmêra ya ku ana bi bin ketî wê her du demekê ê ser wiha de her dukê bibine komek kevir. Lê lê te Roma wê her nûnertiya sitimkarî û desthilatdariyê bike û Tedmur wê nûnertiya azadiyê bike. Ji ber vê yekê ji ber ku Roma sombula sitimkariyê ye û lazim e di her demekê de û di her ciyekî de cihekî weke Tedmurê hebe ku li dijî wê sitimkariyê bisekinê û sombula azadiyê rabike. Ji ber vê yekê dibêje min xwe radest nedikir. Ji xwe Aurelian piştî ku wê dîl digirê wê dixê di qefesê de û dixwaze ku wê ji bo Romayê bişiyênê. Lê derbarê mirina Zenûbya jêder du jêder hene. Yek jên dibêje ku Zenûbya di riya Romayê de jehr vexwar û jiyana xwe bi dawî kir. Ya dîtirê jî dibêje ku dema ku gihişte Romayê şûrê yek ji wan kesên ku li ber qefesê bûn şûrê wî dira dike û xwe pê dikuje. Her du jêder jî yek ramanê diyar dikin ku Zenûbya xwe radestkirin nepejirand. Lê dîsa jî gotineke Zenûbya di pirtûkê de hatiye nivîsandin dibêje berî ku jiyana xwe bi dawî bike wiha gotiye. Bêşê gotiye, Piştî ku Romayê welatê min dagir kir, kesên ku bê û xera kir, kesên ku bê welat bê, bê gel bê, mirinek mirinek bi rûmet ji xwe re hilbijêrênê jê re çêtir e. Ji bo vê yekê dibêje Zenûbya bi vî awayî jiyana xwe bi dawî kir û ev berxwedana siya bû ya ku di kesayeta Zenûbya de me dît ku li dijî Împeratoriya Romayê disekine. Niha em ê carekê dîtirê li civaka komengeneyê vegerin destpêka wanê. Em karin Nexwe me got Zenûbya ew berxwedana sêyem bû ji berxwedanên li dijî Împeratoriya Romayê sekinî bûn. Em ê ana civaka komengeneyê bin. Civaka komengeneyê, komenga dibêje Kî ne komenge, komengena kî ne? Wateya komengeneyê çi ye? Ev navê komengeneyê ji çi hatiye? Niha komengeneyê dibê di beş ke wata dibêje kom û gena. Wateya komengena çi ye? Dibêje kom heta weke ana jê ew bi xwe peyveke latînî ye. Dibêje hêlê niye. Wataya wê ya kurdî jî heye. Kom tê wata hoz yan jî afwan tê wata zom yan jî dibêje ji êlê nîv koçer re tê gotin. Nexwe kom wata wê çi ye? Tê wata zom ji êlên. Ji kî re tê gotê? Nîv koçer re. Ji êlên nîv koçer re tê gotin. Gena wata wê çi ye gena? Dibêje komen gena dibe bi wateya nijad yan jî hoz yan jî êl. Nexwe em ê bêjin bi wateya nijad yan jî hoz yan jî êl. Hoz yan nijad. Komengena ji kî re tê gotê? Ji êlê ji cihê êlê nîv koçer. Wateya wê ji xwe heger ku hûn nizanîbin gava ez dibêjim kom yan jî zom bi mana zom bi mana çi çi tê di kurdî de bi mana cih tê. Bû çi bi giştî? Bû cihê Êlê nîv koçer. Wateya komengerê bi kurdî. Cihê êlê nîv koçer. Ev wateya komengenê ye. Me got di koka xwe de eger peyveke helenî jî bê lê wateya wê ya kurdî heye. Niha komengenê kengî hatiye avakirin û ji aliyê kî ve hate avakirin? Dibêje dema ku Konfederasyona Med li Împeratoriya Pers vedigere. Hewldanê konfederasyoneke nû têne çêkirin. Împeratoriya Med wata vê vê xalê çi ye? Gava ku Împeratoriya Med li konfederasyonê ya Împeratoriya Pers vedigere. Ji xwe berî van tişta heme we di refa hefta de gerek we biribe ku konfederasyonek bi navê Medan tê avakirin. Di xaka Persan de piştî demekê xayîntî di dema Estîyak de lê tê kirin, ew konfederasyon tê hilweşandin û radestî bi xayîntiyekê radestî Persan dibe careke dîtirî û di nava Pers de tê hilweşandin jî yan jî carekê dî tê pişaftin. Piştî ku Konfederasyona Med li Pers vedigera yanî tê pêşaftin di nava Persan de hewldanê konfederasyoneke dî çêdibin vê carê ji aliyê kî ve? Vê carê ji aliyê Hûriyan ve. Em ê deynin ji aliyê Hûriyan ve. Li hevhatinek hûrî çêdikin bi kî re? Hûrî bi hozên Yûnanî re yan jî êlên Yûnanî. Û bi kî dî re? Bi Ermena re. Bi Aşûr re û bi Loviyan re. Li hevhatinek hûrî çêdikin bi hozên Yûnanî re, bi Ermena re, bi Aşûran re, bi Loviyan re. Ev heme bi navê çi têne nasîn? Bi navê Komengene. Me nas kir, me got piştî ku Konfederasyona Med tê hilweşandin, hewldanê konfederasyoneke dî têne çêkirin ji aliyê Hûriyan ve, Hûrî, Hûrî bi kî re vê lihevhatinê çêdikin? Bi hozên Yûnanê re, bi Ermenan re, bi Aşûr û Loviyan re, çi kesên ku di herêmê de jiyan dikirin, ew konfederasyon bi navê Komengena tê nasîn. Niha di konfederasyona Komengenê de dibêjê êla herî mezin, Êla herî mezin bi navê Zeylan tê nasîn. Ya ku serokatiya wê kî dikir? Mîtrî Datîs. Serokatiya Êla Zîlan di kesayeta Ev Mîtrîdatês dibêje yan jî yê ku bi navê xwedawend Mîtra tê nasîn. Xwedawenda Kurd Mîtra. Nexwe me got, Konfederasyona Komengenê hate avakirin ji van kesayetan pêk dihat. Êla herî mezin di konfederasyonê de Êla Zîlana ya ku serokatiya wê Mîtrîdatîs dike yan jî bi navê xwedawenda Kurd Mîtra tê nasîn. Niha dibêje cihên dibêje li çiyayê Nemrûdê peykerên gelek xwedaya ji bilî Mîtrayê peykerê gelek xwedayan li ser çiyayê Nemrûdê hatine dîtin. Dibêje ji xwe navê xwedawenda Kurd ya bi navê Mîtra li ser çiyayê Nemrûdê niha dibêje li ser çiyayê Nemrûd peykerên gelek xwedaya hatine dîtin mîna Zeus û ji xwe Mîtra û Apolon û Herkul jî ev xwedayên ku li ser çiyayê Nemrûdê li çiyayê Nemrûd Nexwe me got peykerên gelek xwedaya hatin dîtin mîna Zeus û Mîtra, Apollo, û Herkul. Niha ji xwe weke ku hûn dizanin berî berî zayînê gelek pir xwedayî hebû piştî zayînê jî berî ku ola îslamê belavî hoqasî cîhanê bibê dîsa jî pir xwedayî hebû û her xwedayek nûnertiya tiştekî dikir. Weke meselen Zeus dibêjin xwedayê ezmana bû, Mîtra xwedayê ronahiyê bû, ê heqiyê bû, xwedaya rojê bû. Apolon jî xwedayê rojê bû, Herkul jêderên dibêjin ku Herkul kurê xweda Zeus bû, ji xwe ew jî bi gelekî bi hêzbûna xwe dihata nasîn. Herkul peykerên van xwedaya li ser çiyayê Nemrûdê yê ku dibêje heta weke niha jî weka bilindtirîn mozexaneya xwezayî tê nasîn heta weka îro jî gelek alem seredana wî çiyayê dike ya ku li vê herêma kurdî ya Elpatonê ya çiyayê Nemrûdê li vê derê dikeve. Rêzeçiyayê Henemrûd li herêma Elbatonê ji xwe navenda navenda Konfederasyona Komengenê ew çiyayê Nemrûdê bû. Ji ber vê yekê jî hinek jê dibêjin ku cihê veşartina van xwedaya hemû di çiyayê Nemrûdê de ne. Niha navendên sereke yê ku lê belav bûbûn ji bilî Elbatonê ya ku çiyayê Nemrûdê li gihîştbûna Miletî, Elezîz û Semsûr û Dîlok û Riha ev bi piraniya xwe li Bakurê Kurdistanê bûn. Cihê ku lê belav bûbûn ev cih bûn lê navenda wa çiyayê Nemrûdê bû. Ji bo vê yekê dibêjê çiyayê Nemrûdê Senteza Rojava û Rojhilat di nav xwe de dihewînî. Weke ku em dibînin meselen Mîtra xwedayê kurdî ye, xwedakekî kurdî ye li wê dê hatiye dîtin û Zeus tê nasîn ku xwedayekî Yûnanî ye ew jî li ser çiyayê Nemrûdê hatiye dîtin. Dibêje sentezeke ya Rojava û Rojhilat li ser çiyayê Nemrûdê tê dîtin di kesa di Konfederasyona Komengeneyê de. Ji xwe dibêje Komengeneyê weka Konfederasyonê diyê Kurdan weka gelek caran dema ku hewldanê avakirina konfederasyon bê, dewlet bê yan jî heta mîrîtî bê rastî gelek êrîşan tên ji ber ku ne li gorî berjewendiyên kesekî ye ku heta niha jî ev dewleta Kurdî were avakirin rastî gelek êrîşa hat. Weka êrîşên dibêje ku rastî wan hat êrîşên Pers bûn û êrîşên Romayê bûn. Di 250 de di encama van êrîşan de ji holê radibe. Ev Konfederasyona Komengeneyê jî bû. Nexwe me got piştî ku Împeratoriya yan jî Konfederasyona Med tê hilweşandin, hewldanê lihevhatineke nû tê çêkirin ji aliyê Hûriyan ve. Hûrî bi Yûnaniyan ve, bi hozên Yûnan re, bi Ermen û Aşûr û Loviyan re li hev. lihevhatinekê çêdikin bi navê Komengena tê nasîn. Êla herî mezin di Komengeneyê de êla Zêlan bû. Nûnertiya wê serokê êlê Mîtradêts dikir yan jî navê xwedawend Mîtra tê nasîn. Me got li çiyayê Nemrûdê peykerên gelek xwedayan mîna Zîos û Mîtra û Apolon û Herkûl hatin nasîn yan hatine dîtin heta weke îro jî me got weke mozinxaneyeke xwezayî bilindtirîn mozexaneya xwezayî tê nasîn û navendên sereke yê golê belav bûbû ev Konfederasyona Komengeneyê Meletî, Elazîz û Semsûr û Dîlok û Riha bûn lê navenda wa ya sereke Çiyayê Nemrûdê bû. Û bi vî awayî em karin wana xwe bi dawî bikin. Hêvî dikim ku we jê sûd girtibê û we fêm jî kiribê. Niha pirsên wê yê nirxandinê li di bêşê pirsa yekê li hemberî desthilatdariya Împeratoriya Romayê çi serhildan çêbûne? Ji xwe me di destpêka wanê de me got sê serhildan bûn, serhildana koleyan, serhildana jinê û serhildanên olî bû. Ev her sê serhildan bûn. Dibêje Komengena tê çi wateyê û li ku li ku derê jiyana? Wateya Komengenê tê wateya cihê êlên nîvkoçer di wateya xwe ya kurdî de. Li ku derê jiyana? Vana cihê wan ê sereke ev in li gorî nexşeya Kurdistanê, Elezîz û Meletî, Semsûr û Deylok û Riha lê navenda wa Çiyayê Nemrûd yê ku li parêzgeha Alpatonê dikeve. Konfederasyona Komengeyê. Ji kîjan civaka pêk dihat? Ji kîjan civaka pêk tê? Va hîna me got ji hozên Yûnanî, ji Ermen û Aşûr û Lovyan ji xwe yên sereka yê ku bi dest komengeneyê kiribûn hûrî bûn. Dibêje çima civaka komengeneyê senteza rojhilat û rojava bû? Me got ji ber ku peykerên gelek xwedayan li ser çiyayê Nemrûd hatibûn dîtin, hin ji wan xwedaya ji rojhilat bûn û hinek jî ji rojava ne. Dibêje pirsan dîtirê çima Împeratoriya Romayê êrîş bi ser Zenûbyayê de bi ser Zenûbya ve birin, ji ber ku dema ku Zenûbya bi dest berfirehkirina xaka xwe bir, ev weke metirsiyekê ji Romayê re çêbû, ji ber vê yekê êrîş bi ser de birin û wê dîl jî girtin. Bi vî awayî em karin wana xwe bi dawî bikin. Spas ji bo guhdarkirina we.